وزیر برەڤانیا Tirkiye dibêje lê navçeyên ku xalên çavdêriyê yên Tirkî lê hene, çekdarên rejîma Esed li wan navçeyan belav bûne. Xulosîyekar Wezîrê Berevaniya Tirkiye di hevdîtinekê de li gel Ajansa Associated Press re ragihand, divan her du hefteyên borî de rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê hejmarek mezin ji bajar û bajarokên Idlibê û gundewarên wê xistiye bin kontrola xwe de. Di nava wan navçeyên ku çekdarên rejîmê lê belav bûne. 4 xalên wan yên çavdêriyê û di bingehên wan yên leşkerî jî lê hene. Ekarê di wê hevdîtina xwe de daxuya kirin ku lêdeverên kêmkirina astê şer li Sûriyê 14 xalên wan yên çavdêriyê hene. Derbarî xalên wan yên li Idlibê, welatê wî tu carî xwe ji wan xalan ve nakişîne. Tevî kontrolkirina rejîmê ji navçeyên Idlibê re. Ameje kir ku eger xalên wan rastî êrişên rejîmê hatin di wê demê de, ew ê bi tundî bersivê bidin û tedabîrên tundtir derbarî Idlibê bistînin. Wezîrê Berevaniya Tirkiye her wiha helwêsta welatê xwe nû kir û got her car ew dibêjin bi tu awayekî Tirkiye ne hêzin xwe û ne jî alavên xwe yên leşkerî ji Sûriyê ve nakişînin û ew ê di kar û erkên xwe de berdewam bin. Li gorî rêkeftina astana ya navbera her sê welatên gerentor Rûsya û Tirkiye û Îran, her yek ji parêzgehên Idlib, Homs, Laskiyê, Heleb wekû deverên kêmkirina astê şer hatine ragihandin. Ev zêdetirî 3 mehane û rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê dest bi operasyoneke bejayî li Idlibê kiriye. Got encama wê operasyonê de rejîm kariye pêşveçûnan bi destxwe bîne. Kariye hettanha rûberê 600 kilometrê çargoşe û bi dehan gund û bajarokan kontrol bike. Ew jî tevî ragihandina girbesta rawestandina şer ji aliyê Tirkiye û Rûsyê ve. Ku hîn jî rejîm di êrişên xwe de berdewam e. Ku rojane welatên sivîl dibne qurbaniyên wan êrîşan, serbarî dirostbûna pêla derbederiyê ji aliyê xelkê de verî ve.